Bir hafta kadar önce e, emperyalist ve haydut ABD Siyonistlerle birlikte bir anlaşma yaptılar. Bunun adına da yüzyılın anlaşması dediler. Bize göre bu yüzyılın ihanetidir. Ben Müslümanım diye, diyen hiç kimsenin bu anlaşmayı kabul etmesi mümkün değildir. Zira bu anlaşma aslında e, Filistinleri kimsiz, kimliksizleştirmek ve e, sonrasında bütün bir Filistin, bu Filistin topraklarını işgal etme e, zeminini oluşturmaktır. Dolayısıyla bu anlaşmaya kabul etmek mümkün değildir. Kudüs Müslümanlarındır. Kudüs bizimdir. Bu minvalde bu e, anlaşmaya karşı duruş sergilemek ve bu anlaşmayı telin etmek e, üzere e, önümüzdeki pazar günü Diyarbakır'da bir, bir miting düzenlenecektir. STK'ların, duyarlı STK'ların düzenlemiş olduğu bu mitingi Hüdapar olarak da Hüdapar olarak biz de destekliyoruz ve e, halkın başta halkımız olmak üzere, başta tabanımız olmak üzere bütün halkımızı bu mitinge destek vermeye çağırıyoruz. Dolayısıyla ben Müslümanım, ben e, bir e, hassasiyete sahibim diyen herkesi bu mitinge destek vermeye davet ediyoruz, çağırıyoruz. Zira Kudüs bizimdir. Mehlûm e ev plana Amerîka ya Îsraîl ku nivîsandîn bên 100 sal em ê bareşê bikin Filistîniya de Qudus dikin başkentê xwe em viya qet qebûl nakin, Misliman gere vê qebûl nekin. Dê ev planê Îsraîl Yehudiya ne ku Qudsê tune bistînin, belkî çavê wan Xeyberê ye jî, çavê wan Medînê ye jî, çavê wan heta li Kabê ye jî. Yani ji ber vê gere Misliman tev quweta xwe bikin yek, wekî Selahaddîn rabin, Mislimana teva bikin yek ji bo qarşiyê Qudsê, qarşiyê va Amerîka û Îsraîl rabine. Yek jî Xuda Celle Celaluhu emrê me dike divê وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة divê qas quweta we bê hûn quwetê ji qarşiyê kafira hazir bikine. Ê quwet ji bo wehdetê çê divê. Xuda dibêje ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Dibêje hûn hevdû re tartışmê nekin û hevdû re şer nekin, ê quweta xwe quweta wî çaxê herê hûn ê bê quwet bikevin. Ca ji ber vê lazim e Misliman tev quweta xwe bikin bikin yek qarşiyê Îsraîl û Amerîka de rabin û vê anlaşma Amerîka û Îsraîl qebûl nekin û heta înşallah wê mitingî mezin Diyarbekirê çêbê. Em temamê Mislimanê ji dawetê wê mitingê dikin ji bo Qudsê gere em tişt nabikin, em sahib derkevin, xwedî derkevin û Misliman tev quweta xwe bikin yek. Yani em va etkinligê hinê de jî em dengê xwe bilind bikin û Amerîka pê bihesê, Îsraîl pê bihesê İnşallah wê ji vê ewka xwe jî vegerine û gere Misliman jî tev bin yek heta gere bedel bidin, xwîna xwe bidin, nehêlin ev anlaşma henê çêbijî. Qudus ya Mislimana ye heta ne ya Filistîniya tenê ye jî ya temamê Mislimana ye. Yani gere Misliman tev li Qudsê xwedî derkevine. Yani ev farz e me Misliman de teva farz e. Siyonist çete ve işgalci ABD geçtiğimiz hafta 100 yılın ihanet planını açıkladı. Biz Müslümanlar olarak kesinlikle bu planı kabul etmiyoruz ve karşı çıkıyoruz. Özellikle Kudüs ve Mescid-i Aksa biz Müslümanların kutsalıdır. Biz Müslümanların tümü bunlara sahip çıkmamız gerekir. İmani bir vazifemizdir bizim. Özellikle tüm Müslümanların bu minvalde yapılacak olan basın açıklamalarına, yapılacak olan mitinglere katılmalarını özellikle istirham ediyoruz. Bu pazar günü Diyarbakır'da istasyon meydanında gerçekleşecek olan Kudüs bizimdir mitingine ise tüm bölge halkının bu mitingine iştirak etmeleri 7'den 70'e herkesin katılmasını özellikle istirham ediyoruz. Kudüs'e sahip çıkmak, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak imanımızın bir gereğidir, bir vazifesidir. Bizler bu Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya sahip çıkarak sorumluluğumuzu yerine getirmek zorundayız. Bizim elimizde bugün bu geliyorsa bunu yapmak zorundayız. Eğer bizler bugün evlerimizde, sıcak odalarımızda oturarak bu açıklamalara, bu mitinglere iştirak etmesek bizler yarın daha kötü duruma düşebiliriz. Yarın bu çeteler, yarın bizim bütün mescitlerimize, bütün kutsallarımıza saldırabilirler. Kudüs bizimdir. Bildiğiniz gibi e, Filistin'i satma, Filistin'i işgal etme, Filistin'i Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı imha etme e, e, şey olan, girişimi olan e, 100 yılın anlaşması adı altındaki e, alçak e, anlaşma, satlık anlaşma yani ihanet anlaşması e, geçen gün e, şey açıklandı. E, kesinlikle herkes, bütün e, vatandaşlar, bütün halk, Müslümanlar şunu bilmeli ki e, İstanbul'un, Ankara'nın, yani Diyarbakır'ın, Bağdat'ın, Şam'ın, Tahran'ın güvenliği Kudüs'ün güvenliğinden e, e, geçer. Kudüs güvende e, olmadığı zaman Allah muhafaza Kudüs işgal edildiği zaman, ele geçirildiği zaman, düştüğü zaman sıra İslam e, ülkelerinin başkentlerine gelir. Ankara'ya gelir, İstanbul'a gelir, Bağdat'a gelir, Şam'a gelir, diğer e, yerlere gelir, Diyarbakır'a gelir. Onun için bütün halk, Müslümanlar, vatandaşlar bu e, yüzyılın alçaklığına karşı, ihanetine karşı e, bir olmalı, birleşmeli, birlik olmalı ve yapılan her tür mitinge, etkinliğe, e, faaliyete şey sunmalı yani katkı sunmalı. Bu pazar Peygamber e, sevdalarının Musaflar Cemiyeti'nin e, istasyon meydanında yapacağı yani düzenleyeceği büyük bir e, miting var. E, Kudüs mitingi, Kudüs'e sahip e, çıkma mitingi. Kudüs'ün bizim e, e, olduğunu, Müslümanların olduğunu, İslam'ın olduğunu bütün dünyaya ilan etme mitingi var. E, Kudüs'ü isteyen, seven, Kudüs konusunda e, endişe duyan bütün e, yani İslami kesimlerin, halkın, vatandaşların bu mitinge e, katkı e, yani şey sunması, bu mitinge katılım e, sağlaması gerekiyor. Herkesi pazar günü Diyarbakır İstisyon Meydanı'nda Kudüs AM'ye, Kudüs bizimdir mitingine davet ediyorum. Beriya çendekî ji rex kujer ABD û dagirgerê İsraîl bi navê peymana sedsalî peymanekî danîn. Lê ev peyman em zanin ku bi gel olarak bu ümmet olarak ne peymanekî rast e û dirûst e. Em zanin ku meqseda van armanca vana ku Filistîn ji destê Müslümana derxin, ji destê ümmetê derxin û ji İsraîl re dûgelekî ava bikin. Ji ber wî ümmet olarak em vî peymanî em ti caran qebûl nakin û İsraîl li ber çavê me û li ber çavê ümmetê ne ti dûgelek ku ku jê re paytextek hebe. Ku ji İsraîl re paytextekî bigerin em zanin ku paytexta wan binê dojeh e. Ji ber vî inşallah ev heftiye were roja ladê wê li Amedê çalakiyekî mezin wê çêbe. Vî awayî em gelê xwe û milletê xwe em beşdarî dikin. Em dixwazin ku ev tev beşdarî vî çalakî bibin û werin dengekî bilind bêjin em vî peymanî qebûl nakin û dîsa jî em zanin ku ABD kujerê ABD ti car ji İsraîl xwe hez nake. Çima pekî dixwaze ku İsraîl were vê derê? Dixwaze ku wî İsraîl stûyê xwe derxe, ser mirê xwe derxe û ji ümmetê re bike û weke xencerekî ji ümmetê re bişîne. Bi vî awayî em dixwazin ku milletê me tev were wê derê, em ê jî inşallah beşdarî wê derê tev û malbata xwe em ê tev hene wê derê. Em dixwazin millet tev jî were wê derê. Û Kudüs ya me ye. Kudüs ya me ye, ne te ê ümmetê ye, ne te ê kesekî ye. Ev ya rexa me sor e. Em viya ticar em naqetin.